Dem baş bînerên hêja û xweştivî bînerên dezgeha mîdya Badînan xweşhal û bextewerên di xelkekaniya bernameyê Pisyar û Xelat de digel heweyên hêja û xweştivî dayne. Evroke em ê li sinorê qeza Amêdiyê ne lê parka Berê Sîrê li devera Amêdiyê û mêdewarî di evrika xwe de bişê xizmeta bîneriya heweyên hêja û xweşî bikeyn û ew pisyarê hatine berhevkirin ji bo yekê ku bersiv ser bihê te dan û xelkê Amêdî bibine xwedan diyarî digel me de. Seda baş î? Ser çavê tim bi xêr hatî. Em ji dezgeha Mîdya Badinanê di bernameyê Pisyar û Xelat de. Ev rike em ê li qeza Amêdiyê ne. Ji bo yekê ku pisyar bihêne belavekirin û herîsan ku ew kesên bersivê ji ser pisyarê bidin, bibine xwedan xelat e digel me de. Gelek bi xêr hatin ser çava û bernameyê xwe yê ciwan ve û em jî hezkeyin gelek genc û cihêliyet me xelatê hewe biben û xweşhal bibin bi dîdara hewe. Merem ji vî programê biçekê pê zanî li dev welatî zêde bin û herîsan hem bibine xwedan xelat û herîsan hem minaqeşe bête kirin navbeyna me de bizanîn ka jîn û jiyan çawa ye li wan e. Belê, belê, belê. Rast e. Pisyar Bîrkirineve ye, dûbarekirina hizir û bîra ye, hizirkirineke tê de û zivrê te ve bû pêzanîn û roşenbîriya wî kesatî. Belê, navê te? Xalid Xeyat. Seyda Xalid. Belê, berhevî ji ber girtina pisyarê? Kerem kin. Belê. Seyda Xalid, pisyar dibêjî ten bajêrekê hey bi bajêrê ronahiyê tê te niyasîn. Ev bajêre li kîş welat e? Bajêrê ronahiyê. Ev ê hizreka mezin pê dikit. Çimku bajêrê ronahiyê gelek bi nav jê çin ronahiya roşenbîriye, ronahiya ronahiyê ye, ronahiye. Bajêrekê hey dibêjinê bajêrê ronahiyê hindî hindê can e. Tu dê bersivê geyne me ez di xelatekî de me te. Belê. Dê em jî hizra xwe keyin. Kodê çi bêjîn. Ne welatê erebî ye jî, welatê Ewropî. 100% ne welatê erebî ye, Ewropî ye. Roma. Bijî Roma ye. Ez bêjim Roma ye. Hega Roma ne be. Bo çûnet min bo Roma çine ca sizav heke ew nebîjî. Yunan e. Yunan jî nîne. Yunan bajarekî geştûguzarî ye rast e. Rast e û roşenbîrî jî mirovê bîra jî lê hebûn. İtalya ye. İtalya jî nîne. Bajarê Ronahiyê. Bajarê Ronahiyê. Zehmet e pisyara. Swîsra ye. Swîsra jî nîne. Ev zehmet e. Swîsra jî nîne. Mele. Bajarekê heye bi bajarê Ronahiyê tê teniyasîn. Heger hat û te bersiv ser da, helbet dibiye xwedanê êk ji xelatên destê min de. Bawer bike ez ya bi zehmet e ez bizanim bes ez dê hizra xwe gelek tu dikim bo paşerojê dê bîte fayde bo fay jê bînîn. Bajarê Ronahiyê. Sê welata bide min. Sê welatên dimayê kê bide min. Berîtanya, Emrîka. Ne wa sey ne. Berîtanya. Britanya. Ê. Emrîka. Emrîka û du. Û Astralya. Û Astralya. Kiş kiş bara bara bitir şika der ser. Emrîka. Bije Emrîka. Ez bêjim. Biş rastî. Ez bêjim Emrîka ye. Ege Emrîka nebû. Emrîka nebû hinde. Seda Xalid me pê xweş bû ku yek ji xelata me pêşkêşî te kiriba. Lê ez dê derfeteka diya dimahîkî jî deme te. Kîşke. Bajareke hebe bajarê Ronayê te derxistî. Yani ev heseket bigotîn ew nebûn. Wa diyar e nînin. Mele. Astralya nebû. Bijot Astralya. Ez bêjim Astralya min got bo tu hesêko da. Gotê ca ez nizanim. Bele. Yala sede Xalid bersiva dimayî ge bida min. Bila Ingiltera bît. Ingiltera. Dumayîk bersiv Dumayîk bersiv e. Belê Seyda em gelek pê xweş bûn ku me gel te axaftî û Gelek sax bin. Xweş bû Ser çav. te pêşkêşî te girva bi lêborî. Gelek sax bin spas biha. Ser çavê te. Gelek sax bî memnûn. Xweşhal bî. Baş e bira. Ser çava gelek sax bê memnûn. Xêr hatin. Cotyar. Cotyar em ji dezgeha Mîdya Badînanên parêzgeha Duhokê. Di bernameyê Pisyar û Xela de ev rûke me seredana qeza Amêdî ya kirî. Ji bo wê yekê ku pisyara şewe bikin, herîsa hin jî bersivê ser bidin û bibine xwedan xelat gel me de. Dirist e. Heger te zanî ev e te xelat e. Heger te nezanî tu rêya xwe ez rêya xwe. Dirist e Cotyar? Bila dirist e. Bele. Cotyar berhevî ji wergirina pisyarê? Bele. Hecê pisyara giriyê? Hema ya çi bi giya newere. Giya newere. Bele. Bele. Cotyarê delal pisyar dibêjî ten hêka neamê di çend deqa de dikelî. Çend deqa de? Bele. İxtiyar nînin? Na la ixtiyarat nînin. Ya. Evelî daxwaziya te pisyara giya newere bû. 25 deqa. Tu dibêjî 25 deqa. Bes ka tu jî ixtiyar de me boş e. 25 deqa nînin. 15 deqa. 15 deqa jî. Cudiyar, Neame, Neame giyanawerek e. Çavê tu mastirin ji eqilê wî û giyanawerekê gelekê wefadar e. Şêtin sed sala ser hêkê xwe bibînîtin, hege xwe hêkê te mariq jî bin. Yanî em gelekî wefadar e. Bele. Rast. Pênciya pê helin. Pênciya pê helin? Bele. 58 in. 58 nîne. 60 in. 60 e cütyar. Bele. Cütyar seke min ez avêjime te. Ne seke cima. Bele. Ez yarî te kir. Bele. 60 jî nîne. Yala cütyar. 55 in. 55. Bele. Dumayî bersive. Bele. Dumayî bersiv. Bele. Lê venabê. Fa. Tu jî sê ixtiyara bide me Ez wanê. ixtiyara dana me kesekê cütyar. Dî te farqa cudayî. Bila 55 bin. 55. Dumayî bersive. Fa. Lê venabê. Ne wanda. Fa eger em bû. Fa ne. Ma jî got nisa. Mele. Cütyar min pê xweş bû ku min xelatek pêşkêşî te kiriba. Lê ez lêborînê ji te dixwazim. Bo carê dibêt înşallah. Memnûn gele ser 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 ço. Ser serê min ser ço. Baş e bira? Ez tê baş bî spas. Gelek spas. Te navê te? İbrahim. İbrahim em ji dezgeha Mîdya Badinanî. Di bernameyê pisyar û xelat de. Bele. Ez ê pisyarekî rastê te kem. Heger te zanî dibiya xudan xelat gel min da. Dirist e? Dirist e. Bele. İbrahim te çi xwendiye İbrahim? Xwedê kutubxane. Erê erê bes te çi xilas kiriye. Xwedê hema wî zarî sê ew. Bele. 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 Bere bij bergirtina pisyar İbrahim? Bele. Bele. İbrahim pisyar dibêjî te çend cara hilbijartiya Iraqê tepapê qaremaniya kasa kendavê Erebî bi dest xwe veyna û li kî sala? Hilbijarte nînin. Na la hilbijarte nînin. Du cara ya birî. Du cara. Bele. Sala û sala. Hema salê bû me jê bîne derve. Ne jî sala jî me derê. Hizirkirin pê dibêt. Hizirkirin pê dibêt. Bele. 2010 2010 bele. 2005 2005 û 2010. Bele. Rastî. 2005 ez ê piştrastim bes du ya 2010 2005 û tu piştrastî bele. 2010 Ewa yekê harîkariya me bike. Û 2007 2005 û 2007. Bele. Dimayî bersiva. Bele. Lê ve nabê. Çeka harîkariyê bike. Sê cara birî ne du cara. Sê cara. 2005 her ya hey. Bele. Bila 2007 bî tu hema 2010 jî. Bele. Tu dibêjî 2005 û 2007 û 2010. Bele. Mane? Bele. Lê ve nabê. Nexêr. Dimayî bersiv. Bele. Evet. Lê İbrahim. Hema dumayîk bila dumayîk bersiv bît. Dumahîk bersiv. Bele. Bele di godariya xwe kan ya hevala dikey. Xwedê hema ya xirt xirt tişta dikey. Ya xira dikey. Bele. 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 Lê ve navê ev e. Xwedê hema bila ew bît. Bila ev e İbrahim. Bele. Bele. İbrahim daxwaza serkeftinê bo te dixwazim. Û şiladê heye behs pî vî di jiyanê de bi lêborîn be. Spas. Baş law. Baş im gelek memnûn her sax bin. Spas. Te navê te? Bengîn. Bengîn tu xelkê Amêdiyê? Bele. Bele. Bengîn te çi xandiye? Xwedê heta sava heftê. Bengîn tu heş muzîkê dikey? Xwedê boş e. Gelek. He. Bele. Bengîn em ji dezgeha Mîdya Badinanê ji bernameyê Pisyar û Xelat. Ez ê pisyarê ji te kim. Te bersiv zanî dibî ya xudan xelat gel min da. Dirist e Bengîn? Dirist e. Bele. Bengîn pisyar dibêjî ten Bele. org yan ku piyanoyê çend dikime pê ve ne? Çend reş in çend spî ne? Çend spî ne? Maliyê pisyarê xweştir e. Çend in? Bes biçek wextî. Her yek 26 e. Her du. Her yek 26 e tu dibêjî? Eh. Her yek 26 nîne. Bes biçek me ci. Bengîn ez ê mecarî deme te. Ez ê hingî ji bala xwe ji te vekem heta tu xelatê ji min werbigirî. Dirist e? Dirist e. Û eger te nezanî jî 21 e 15. 21 15. Eh. 21 çan e? 21 spî 15 reş. Kê bû te got? Xwedê hema her cemaetê. Goya xwe nede cemaetê ew her duk nîne. Bele. 88 in. Çend spî ne çend reş in? 88 in. Bîst. Çend? Wala çeke vediye. 52 spî. Sî 36 reş. Pê piştrastî. Bele. Xwe ege ew nebû. Xwedê ew nebû vêca ew nebû te rizqê me. Yala. Bele. Ê bengî. Bele. 66 spî. 66 spî. Eh. Bele. Û Bele. 66 spî ê. Û pênc Ber ber zeneke bes da bersivê de. 52 spî. Ê. Û 36 reş. Piştrastî. Bele. Dil. Bele. Kê bû te got? Xwedê bo herê dibên vêca. Kî dibêjî? Cemaetê dibên. Cemaet dibêjî. Bele. Bele. Piştrastî. Eh. Lê ve nabê? Ne. Evet. Eh. Boç. Xwedê ma lêvana bê axir micale. Axir mecale. Erê wala. Bele. Ka dimayek car bom bêje ve bengî? Ma ji vî ma Ne ne. sadî ne. Neve cemaet bi te bêje neve. 52 spî 36 reş. 36 reş. Eh. Bele. Bengînê delal. Bele. Ew bersiva te gotiya min ji bersivên durist e. Durist e. Durist e? Bele. Ew jî parîkariya hevala û helbet dibiye xudan xelas jî digel me de. Û ez daxwaza serkeftinê bo te dixwazim û xêrê jê bînî. Yek ji xelatên dezgehê Mîdya Badînan bo Bengînê Delal li qeza Amêdiyê derket. Spasî hat Gelek spas. Te Gelek nebê? sağ bin. Belê. Gelek sağ bin. Gelek memnun. Belê ço. Çi çû? Bêjim xilas. Çi xilas bû? Ji damay. Wa. Siyarek alî jî ştehiyem. Vallahi ta'de me ava cevap da ma mala xwe xirab ke heta me ava Siyarek cevap alî da. jî ştehikem. Belge dê jî ştastînim. Dirist e? Dirist e. Bele. Belgîn serketî bî inşallah. Gelek sağ bî. Hezar xêr Her xweş sağ bî bî bira. memnun. Mala te ji ava. Gelek sağ bin. Her serketî bî inşallah. Gelek memnun. Gelek spas. Belê her di nava qeza Amêdiyê de ku bêjin ev genc li vêre bi êvariyê xwe demê xwe ji borîn têne vêre tirîn nexarê cihêlê dewrûber jî qesta wan dikin ew gundê dewrûber jî qesta wan dikin. Ji bo yekê ku bername xweştir lê bêt rûpirewştir lê bêtin seredana hemû cihekî dikin. Pisyarekê dê ji vî bira jî kem bes ez carê silav kem çawa nê bira baş? Bira başîm xêr hatin ser çawa. Gelek xêr hatin. Ezîzî. Kerem ke birîne birîne kerem ke. Bele. Gelek xêr hatin. Gelek spas bo te. Navê te? Hogir. Hogir tu xelkê Amedî ye. Erê wala. Hogir axivina te hema dirist tu xelkê Amedî. Xwedê ma reqem sirr ye ew. Wane? Erê wala. Hogir em ji dezgeha Mîdya Badinanê di bernameyê pisyar û xelat de. Ez ê pisyareyekê were ser te kem. Te bersiv zanî dibî ya xwedan xelat gel min de. Te nezanî tu rêya xwe ez ê rêya xwe. Ser çava dê mezûn bin. Ezîzî. Mezûn bî? Ha mezûn bin. Pa ke me nezanî em dê we mezûn ke. Ke me zanî hêk me mezûn ke. Dê baş e. Dê Allah. Me jî gele diyariyê tînan. Em dixwazin ku hemî gencê di vêre û hemî xwenkarên vêre jî bibina xwedan xelat gel me de. Ma nexweş be. Hêviya Xwedê ku seh keynê. Bele. Hogir berhevî ji ber girtina pisyarê. Pa hêdî bike bes sanî ve şûlû mûla neve. Ne sanî nîne. Ê dê hema pa bêje. Sanî nîne, deq nîne, xwe tiştek. Bang sanayî ne. Ma ne? Hogir pisyar dibêjî ten êkem zanko li cîhanê hatiye damezrandin li kî bû sala çend e? Li cîhanê an jî li Iraqê. Iraqê çi nabî deke wê bêje em ê zanîn. Yekem zanko li cîhanê. Hadi me çêwa sana xîndiye bes zirke seh keynê hop. Yekem zanko li cîhanê. Ma te got wext nîne do eqlî bideyne şolê do. Heke êkê bêjin û ew nebî dirust e êko dî. Oxford nîne li Amerîka. Ne li Iraqê wî teba ji pê zir. Iraq nîne hogir. Xwedê hizir li Tirkiyê. Ez bêjim bila Tirkî bît. 396 li Tirkî. Xwedê ew tenê teweqe yani 1396 yani ew 1396 li Tirkiyê. Li cîhanê. Ez pa teweqe ew ez ne yê pişt rastim jî. Erê. Kê bû te got? Ma de kê ma ez tu yê li vêre ma de kê bû me bêjît. Serge vêre. Ew cumhur ew. Erê yekê tiştekî bê ez got Quran evê. Yê pişt rastî bû kê? Pa bila ew bî tamam em ê zanîn. Walla. Erê walla ew nîne. Xwedê ama ama ma de biçi xwe keyna aydî em hind. Ne ne hogê. Sabrê pêşe. Bû te lê digerin ya xir bû te lê digerin. Heta bû te bersivê dînin. Em min tek dolisana wî wekî te ince helet qeza Amediye. Em çi ver mijî bin baran bitir. Xwedê cehlê to Amediye hindek şûl ew hindek jî betaliyê vel mijîlin. Naçina nav raz û baxa ji daharî de. Raz û baxa belê hindek tin cemaet belê em neşên gelek biçin ji ber topet Tirka. Erê wala. Belê yekem zanko li cîhanê hatiye damezrandin. Yekem zanko. Gelê xwendkar e. Ma ne telabê zankoa ne? Qara. Ew e. Qarawîn. Dê ka bisyara got baba. Qarawîn. Bila qar qara baba bî. Ne ne çi bû Oger? Oger te çi gotî Oger? Qarwîn. Qarwîn? Qarawîn ha. Qarawîn. Ha. Kî Qarawîn? Şinî gul navê gul vê vî dewletê bû. Ne dewlete qara ye dibêjte te. Navê camieyê ew bêje ma gotî wî bidan. Ê ew nîne. Here pisyareka dî bixwedê heke tu yê eydî pisyareka dî şiva bike ew ya ew ya bi zehmet e ez nizanim. Erê wala bo min bi zehmet e. Geleka bi zehmet e. Erê bixwedê. Baş e dê pisyareka dî araseyî te kem bila. Ê ya werzişî ya dînî ya. Werzişî li def min nemayne. Ê dînî baba tiştek ji wê berfirehtir nîne. Dîn jî nemaye li def min. Dê hema ka dê çi bêjî bêje. Pisyareka dî ji te bikim? E bila. An here pisyara bid. Na na pisyareka dî bike. Ya xîndinê jê dîr ke me. Baş e. Tişka zarafê çend heyvat min te zikê deyka xwe da. Tişka? Zarafê. Ev wastayê wê dirêj ma ne ew e. Ne ne wastayê wê kurt. Ênu ke tu bêje min ew çend çi şerî diket, ew çend xanê dixwat, ev ev ma ez xwe saydeliyê nînim ku sal çend mîtel. Dê bû te bêjin hogir. Dê hogir pisyara te dîtir bedel kir. Ew ev ê dê zanim. Ev ê dê zanim. Ez dê vê zanim. Ez Yalla hogir. Çend heyvat min te zikê. Deyka xwe da. Deqekê de biçe kizra xwe bikin eva ya ya degmen e. Tiştekî bêje carê. Xwedê mane heke mirov nazanê divê mirov nebêjî carê xwe tekîd keyn ha rast e. Mele. Da Hevalê te lê digerin. Xwedê hevalê min heke lê gerê we de ewlîka derisîne derve. Hela agir. Çend e? Bije ne. Evê Ew bersiva têtin bes nageta te. Yo wanî ne yo 12. Ji 12 ye. Xwedê ez xwe evê wed bê ne ez. Rastî. Na wallah. Hogir dumahîk bersiv da me. Bila çar heyv bin. Gel fayde êk. Bila çar bin. Çar in. Ah. Çar heyva. Tişka zara bi çar heyva din tazı gideyka xwe da. Hevlî ne jî bes bila wana bila sê bin xwedê. Bila heft bin. Heft heyv. Dumahîk bersiv. Dimayek bersev. Dumahîk bersiv heft heyva. Ma ne tu dibêjî. A bila ew bît. Bele. Hogir em daxwaza serkeftinê bo te dixwazin. Feşel me îna. Hey serketî bî. Gelekê sax bî ezîzim. Gelek pê xoş bikum xelatek pê. Cavê dema jî dikem hemû eva hin hatin dilê me xweş kir û em pê xweş bûyîn. Du بسیار jî te bersiv nazan. Em memnûnîn. Çavê te maçî dikem. Bila bila erê. Hema me jî bir daha dayna cumhur eyê bû me dibên. Çavê te maçî dikem. Ezîzên gelek xêr hatin ser çava. Baş bira? Başım spas. Gelek spas. Navê te? Azizî. Navê min Umêd e. Umêd xelkê Amêdiyê. Ah. Mele. Umêdê delal em ji dezgeha Mîdya Badnanê di Ser barnameyê serê min. Bisyar û Xelat de dî bisyarê ji te kir. Te bersiv zanî dibî ya xudan xelat kir. Tamam. Bila. Bila. Mele. Umêd Aziz. bisyar dibêjî ten dilê mirovî çend cara xwe dixwedê di rojê de. Dilê mirovî çend cara xwe dixwedê di rojê de. Mele. Dilê mirovî çend cara xwe dixwedê di rojê de. Çakorî min bike. Ma di çorî Sed û tiştek cure ye. Sed û çend e? Sed û çend e? 72 car deqê de. Bele. Heftê tu dibêjî 72 car e. Ha, deqekî de. Bele. Ez rojê de çend car xwe dixwedê? Rojê de, rojê kamil. 72 fî 24. Ê çend? Xaya em zanê vî kariyê 72 4206. Rastî. Ah, Lê venabî. ne. Evet. Evet. Evet evet. Ka baz deqekê. 4248. Rastî. Ah, Lê venabî. Ne. Evet. ah. Ew nîne. Ew nîne. Çend roye teqrîben? Ava te dest pê gotî sal û çend bû? 103 cara. Sed û Sih. sîh cara. Ah. Rastî. Yala Umêd. Umêd dimayî bersiv da min. Dimayîk bersiv. Bele. Bersiv. Dê Umêd. Sed û Xwedê Bin 130 hadi. bin 130 hede. Bele. Sed û sed û Xwedê deqekê bes xwe bigire biçe. Tehemelê bike. Umêd. Sed û Sed û çend? Ka hilbijêrtin bû me. Hilbijartin nînin. Wa. Sed û çend Umêd? Bo yorê kesê neke, min bû te got sada da, sed û çend? Sed û Dimayî bersiv, sed û dê 120. 120. Bele. Umêd dimayî bersiv 120 heman e? Bele. Bele. Umêd ez dixwaz serkeftinê bo te dixwazim. Memnun. Pê xweş bikim xelatek pêşkêşî te kiriba. Azizî tu. Memnunum. Ser serê min wate. Ser çavê min. Başî bira? Baş e elhamdülillah gelek memnun. Gelek spas. Cihê we gelekê xweş e maşallah li berê Sîrê li devera Gelek Amêdiyê. maşallah. Yê hînê ye ma ne? Gelek. Bele. Em ji dezgeha Mîdya Badînanê di bernameyê Pisyar û Xelat de. Ez ê pisyarekî arasê te kem. Te zanî ew xelatê destê min de tu dê ji min welgirî. Te nezanî jî em rêya xwe tu rêya xwe. Dirist e? Kerem ke bila. Bele. Pisyar dibêjî ten hêka neame çend deqa de dikelî ben. Îxtiyar nînin. Helbijartin nînin bes tiştekî bêje ez ê gelek xwarî vekim. Çar deqa da. 50 deqa û pê hel. 50 deqa pê hel. Bele. 50 deqa pê hel. Saetek. 60 deqa. 60 deqa da. Pa ew. Baş e yanî tu bijî 60 deqa mane. Pa eswed bim. Viyan. Viyan. 60 deqa mane bira? Bele. Bele. E tu gel min daba bila xuşka Bila. Bele. Baş î bira? Ser çava xêr û selamet. Ser çava xêr hatin. Ser çava Tebrêz salim. Tebrêz. Tebrêz maşallah nav dêr bî Tebrêz. Gelek sax bî spas. Tebrêz tu tu piştrast î ku dê xelatê ji me girî Tebrêz. Xwedê ma çi bê me te. Xwedê qet bae neke. Xanê gotê Tebrêz ya şaraza ji ber sivdana pisyarê. Xwedê ne gelek. Tu xwe nada şaraza min. Teqrîben. Tebrêz tu xelka Amêdiyê bi xwe bi xwe. Belê e. Belê. Belê e. Ê Tebrêz. Xelatekî wel bigire û bi xwe dîrokekê tomar ke bi we de. Xwedê ma çi bêjim heta? Çend deqa tu dibêjî? Ê 80 deqa. 80. Hişta biçim. Ê Tebrêz. Saetekê. Ne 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 saetekê. Dê çi nebî tu? Yani Ay. Yani Çend? Yani Hemen da not. Kırası kıbır dakika. Bele. Yani Zaten bele. O te gotî çend in? Min te te 60 deqa. 60 deqa. Ucan kar dixwe bikene hêk û bersivekê gehîne ya guman wî tê. Ser va heduka da nabeynê de. Xwedê Min te got dê harî kem, te got dê harî te kem. Vêca tu Ew her duk nînin. Kêm keynan zêde keyn. Zêde kem. 80 zêde keyn. 120 deqa. 120 deqa du mahîk bersiv e. Ba. 120 deqa. Belê Tebrêz xan tu çi dibêjî? Bilo sad bin. Sad hema girover a. 110. An sad. Xwedê yê tê ber me berzet key. Evet pê tu horî korî key tê berzet key. Ez gelekî harî karê re bikem Tebrêz xan. Çend? E. Du mahîk bersiv Tebrêz xan. Hema bilo sad bin. Sad. Piştrastî. Xwedê piştrastî nîn bes bo wek ixtiyar yanî nizan. Hege sad nebû. Uda. Uda. Ka uda. Ka göğe xu. Uda ka bas göğe xu. Bilo sad û deh bî. 110. Û ya te? Min got bû 120. 120 bi 110. Du mahîk bersivê tu her dukana ma ne bira? Ez daxwaza lêbûnê ji we her duka dikim. Min pê xweş be ku me ev xelata da ba hewa. Ne ne çi nîne. Ser çava xêr û selamet ser çava. Memnun ser çava xêr hatin ser çava xêr û selamet ser çava. Belê, her sinorê qeza Amêdiyê da li Parka Berê Sîrê ku bêjin xelkek seredana vê parkê diketin, ji bo yekê helbet ku demekê xweş bû birîntin û Dezgeha Mîdya Badînan bernameyê Pisyar û Xelat da jî seredana vî cihê kiriye da ku pisyara araseyê wan bike û ew jî bibine xwedan xelat ê digel me de. Li vê re xêzaneka berhev e ji bo yekê ku ez pisyarê arasteyê wan bikem, bizanim ka dê bine xwedan bextê spî yan jî nabine xwedan bextê spî. Baş î bira? Ehlen ser çava bi xêr hatî. Gelek spas bi te. Dezgeha Mîdya Badînan bernameyê Pisyar û Xelat da digel te de ye. Gelek bi xêr hatî ser çava. Gelek spas. Navê te? Arya. Arya. Belê. Arya berhevê ji bo hergitina pisyarê Arya. Belê. Belê. Arya pisyar dibêjî ten mêşa hikvînî çend çav hene? Çend çav hene? Ya bi zehmet e piçekê biya ez re xwe tê de bikeyin. Çend çav hene? Çar in. Çi mêşvaranî ne em bigirîn ser ceyna ka çend çav hene? Ew bêj çar, tu bêjî çar e? Arya ka tu carê tiştekî bêje ez ê Belê. pisyarê şevala te jî kim. Sê ne? Tu dibêjî sê ne. Belê. Tu mîna digel min de bila. Belê, belê. Belê. Baş î bira? Baş im, spas. Gele spas. Navê te? Dilman. Dilman xan. Belê. Tu çi dibêjî Dilman xan? Sebaret pisyarê ku mêşagvînî çend çav hene? Xwedê çar in. Çar in. Çar in. Çar in. Çar in paman. Çar in. Kes varanî ne mêşekê girî diman sergeynê ka çend çav hene? Çar. Bo du her nînin çunku me teyn. Ê ma ne em mirovî. Ne me mêşê teyn. We mêşê hene? E me mêşê teyn. We hingîn jî kê hey? Tu e me hingîn jî hey. Dilman xan tu xelka Amêdî bixwî? Ne wala. We kî hey? Ez her xelka Sersinkê wara. Sersink. Belê e mala me li wêrê e. Çend mêş hene Dilman? Bi Xwedê tu jî wêrê teyn. Pêşil xwe ez jî. Werê bi Xwedê. Ê Dilman tu dibêjî çend cara? Xwedê çar pênc. Bijî çend? Pêncin. Pêncin. Helbijartin nîne. Pênc. Pêncin. Hûn çi yê têkin? Pênc. Em jintiyê jintiyê têkin. Belê. Ê. Tu dibêjin çend e? Pa min got sê, diyar e sê nîne. Ew ê got çar, çar nîne. Pênc. Bila pênc bin. Bila pênc bin. Pênc. Bila pênc bin. Madem hûn jintiyê têkin. Wija eger xelas ji we derket helbet em dê bi xwe Nîvî Nîvî kin. Wane? Belê. Cejnê ye jî. Belê. Belê. Ê çend e? Aryana. Pênc in. Pênc. Tu çi dibêjî dilma xwe? Hema ez jî şitî wê bila wekê be. Pênc in an çar in? Bila pênc bin. Em şansê xwe pênc. Siba her du jintiya çi dimahî kir. Pênc. Bila pênc. Bila pênc be. E. Belê. Dilman Xan û Arya. Arya. Belê. Belê. Ev e yek ji xelatê dezgeha mîdya Badînan e. Helbet bersiva hewe jî ji bersivên durist e ku mêşa hikvînî pênc çavê tên û heger vara jî hebin gul jî kil vara in maşallah belke mêşa têkvînî jî li vê re hebin. Ez dê xelatê pêşkêşî hewe kem ku xelateke ji dezgeha mîdya Badînan dê pêşkêşî hewe kem û xêrê jê bînin înşallah. Wê jî him keyfa xwe ne. Bi xwe bi nîvî kenin, çi lê Di bi xwe bi nîvî kenin. Bi xwe dê bi nîvî kenin. Belê. We çi hebû programê Arya? Xwedê yê xweş Yê xweş e gelek. Serkefî bin Belê. karê xwe de. Tu şarazatirî di axaftinê de Dilman maşallah ya zîrek e. Ne ew ki tu bêjerî bo ez. Belê û te û te zîtir jî bersiv gihan. Ere rast bêjî manê min gote te me mêşi tîgivîniyê tey. Belê em jî xweşhal bûn ku weko dezgeha Mîdya Badînan me seredana qeza Amêdî kirî û li Xêr Berêsîrê hate ser û însan çava. ku we jî xelat bikin. Û helbet jî xelatkirin jî li cihekî wisa Gelek hêj xweştir e. Hîn bi xêr hatin ser çava. Herê sax bî û qenatekî gelekî xweş e û serkeftî bin. Spas spas herê sax bî. Stafê bernameyê Pisyar û Xelat Evruke lê sinorê qeza Amêdiyê bû lê berê Sîlê û mêdewarên ku di Evruka xwe de jî me xizmeta bîneriya heweyên hêja û xweştivî kiribîtin û ew pisyarê di hatine berhevkirin bersiv li ser hate dan û ey dibûne xwedan xelat jî pîrozbahiyê li wan dikin. Ji vanê me bimînin lê xelekeka dîtir û li cihekî dîtir tayê demî xweşî û aramî arasey bîneriya heweyên hêja û xweştivî bît.